Li navçeyên Farqînê û Sûrê yên Amedê qedexeya derketina kuçe û kolanan hêjî berdewam dike. Gelek dikandar û xelkê li nava Sûriyê li derve mane û nikarin biçin malên xwe û dikanên xwe jî nikarin vekin. Em birçîna li va em te belengaz servan batona naylem derbasê malê bin. Hem malê me gil wê ye, tu zarokê me gihûrin git birçîne tî dibin. Ez îro diroj Entabî hatim vira. Barê me avay 5 metre, 5 metre deynim. Ez dikir her derbasî Batmanê. Ayro diroj el vira sekinîm. Li navçeya Sûrê 6 deriyên dîrokî hene û li hemû deriyan jî ketin û derketin qedexe ye. Ev du rojin ku li bajarê Amedê li navçeya Sûrê çûn û hatin ketin û derketina navçeya Sûrê qedexe ye û bi têlbenda polîsan hatiye girtin. Ji ber qedexeya derketina derve hem li navçeya Farqînê û hem jî li Amedê ji duh ve bûyer nasekinan. Xelk dixwaze qedexe û rewşa awarte bê rakirin û şer û pevçûn jî bê nesekinandin. Serokê kurmanja giş bira bibin yek, îro bira kurman gişte bibin yek. Ji bo vê şikê çareserî bibînin. Bira milletê me li bira tenê neîlin. Gere sonunda aştî çêbe. Şer û qede temeniya me ew e ji Xwedê. Çare barışa başka tişkî için. Barışa pê tişkî çêna. Di şer û pevçûnên li Farqînê de duh polîsek hatibû kuştin û gelek welatî jî birîndar bûn. Li navenda Amedê jî gelek sivîl bi kapsûlên bombeyên gazê hatine birîndarkirin. Lê ji ber rewşa awarte ne hejmara birîndaran û ne jî hejmara kesên hatine bin çavkirin nayê zanîn. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.